Her du pêşangeh ji bo cara yekê tên weşandin li ser erda Cornelius Gurlitt. Ev berhemana polîsan di mala wî de li Munich dîtin, demê vekolîn li ser sexteya bacan hate kirin. Pêşangeha li Bern roja Pêncşemê vebû û roniyê dixe ser hunera modern ku Naziyan bi kêmî didît. Karê Hildebrand Gurlitt ew bû ku tabloyan bifiroşe mozexaneyên biyanî da ku para bo Naziyan biçe. Lê wî gelek ji van tabloyan kirîn û ji bo xwe hiştin. Nina Zimmer dibêje ku Naziyan nêzîkî 30,000 berhem ji mozexanên Almanî desteser kirin. To a greater extent, we know about the Nazi history. Em heta radeyekê li ser dîroka Naziyan dizanîn. Lê em bi zelalî dikarin bizanîn siyaseta wan derbareyê huner û hunermendan çawa bû. Wan gelek hunermend girtin û berhemên wan jî desteser kirin. Tevî ku gelek ji van berheman vegeriyan destê xwediyên wê, hêjta mane ku kes nizane kî xwediyê wan e. Most of the artworks on display at the Bonn exhibition are Piraniya karên li pêşangeha Bonn hêjta ne zelal in. Em lêkolînan li ser wan dikin û gelek caran em heta dawiyê jî nizanîn. Weşandina van berheman alîkariyê dike ku dîroka wan bête nasîn. Only 2 weeks ago, the Thomas Couture painting. Me karîbû berî du heftiyan bizanîn ku yek ji berhemên Naziyan desteser kiribûn karê hunermendekê Fransî bû. Gelek giring e ku ev berhemane li pêşangeha Bonn hatin weşandin ji ber ku mirov dikare ji nêzîk ve bibîne. Şaraza hêvî dikin ku weşandina van berhemên ku çend salin dirêj veşartine, renge bala kesekî bikişîne ku agahî li ser van kara hene.